Ser vê mijarê ez ber xwe bidim mêvana xwe birêz Ehmed Sîno, Sekreterê Partiya Demokratê Kurdî li Sûriya El Partî ku niha mire li Stûdyoya Arkê. Silav û rêz birêz Ehmed. Destpêkê de armanckirina Rûsye ji navçeya kêmkirina asta şer li Idlibê çawa tê şirovekirin? Silav ji te re û ji karmendê Arkê re û ji miletê me re. Gelek spas. Berî ku ez vê yanî bersiva vê pirsê bidim dixwazim ez tişkî bêjim. Ez Dawîkirina Kongrê Çardemîn ji Partî Demokratî Kurdistanê Iraq ez li cenabê Serok û li miletê Kurdî miletê Kurd tevdî pîroz dikim. Bi rastî giranbûna giranbûna vê hizbê roleke wê mezin tevgera Kurdistanî û Kurdî tevdî de heye serkeftinê ji wan dixwazim. Nisbet pirsa te xwişka delal mane wed'ê Sûrî tevayî piştî 2011 û û mufredatê wêna mane Rûsya ji 2015 de bi şiklekî çekdarî derbasî Sûrî bû û ji roja ku derbasî xaka Sûrî bûyê armancê wê çilo vî nîzamî Wed'ê wîna bi cî bike, alîkariya wî bike, mane Cebhetu'l-Nesra merûf e li ser lîsta terorê û dawîkirina wê û ji xwe çiqas ew lê bibe jî ji mesleha xelkê devera ge ew lê ji ber ge munezemak li ser qayîma irhabê ye, karê wê xerabî ye û ew e. Lê em ji bîr nekin di aliyê dijî de Rûs wexta ku Li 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 muxeyemata û ew dixe bi rastî jî kesê sivîl di çi wextê de be, di çi zerfî de be kuştina wan, tadabûna li ser wan ne cihê rehetiyê ye û ne û ne tê qebûlkirin jî. Rûs bi me ji roja ku derbasî xaka Sûrî bûn û heta wek aniha daîmen bûyî bûyî yanî amilê amilê dextê li miletê Sûrî ne amilê ku nû alîkariya wî bike Nebûyî ciz'ek ji helê daîmen ciz'ekê ji tes'îdê û hema wî wehîd ev nîzam bi cî bibe û ev nîzam bimîne li ser xaka xwe. Baş. Birêz Ehmed li gorî zanyariyan li gorî ku hatiye ragihandin ku bi dehan ji çekdarên Heyet Tehrîr Şam di êrîşê de li ser kampên derbideran hatine kuştin. Ev yek çi wate jê re heye? Ez dibêjim yanî ne min got yanî ji xwe Cebhetu'l-Nesra çiqas tehde lê bê baş e. Çiqas bi dawî bibe ew bibe ji mesleha ji mesleha miletê Sûriyê lê kuştina sivîla û û hecma li ser muxeyemata û ew dikeve warekî dîtir. Min got nîzamê Rûsî yanî bi cana di bin musemeyatnê mueyen de heta muarede jî muareda ku li ser tê hesê muareda niştimanî tedel wê jî hatiye. Û tedel miletê sivîl jî hatiye ji ber vê ême ez dibêjim tişta ku Rûs li xaka Sûrî dike ev beden ne ji bo çareseriyekê ne ji bo alîkariya miletê Sûriyê heger Rûs bi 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 dil û can ew bi heqîqet wexta ku bixwaze çareseriyekê bike gerek meşrûekî wê hebe ji bo çareserkirina xaka Sûrî bi tevayî lê Rûs minhaz li aliyê nîzam dixwaze vî nîzamî bi çi şiklî bi bi cî bike. Baş. Birêz Ehmed li ser vê xalê niha wek em dizanin ku hebûna Heyet Tehrîr Şam li Efrînê jî heye. Eger Rûsya û rejîma Sûriyê jî kampên derbideran armanc kiriye ji ber hebûna Heyet Tehrîr Şam niha çi metirsî li ser bajarê Efrînê heye? Eger heye ji aliyê Rûsya û rejîma Esed ve were armanckirin? Ez dibêjim ne min got Rûs ji roja ku ketine xaka Sûrî daîmen amilê amilê ê ku pê tedel miletê Sûrî hatî. Tu percewendiyê Rûsa in û çareseriyekê ji xaka Sûrî tevdîr bibî na. Daîmen xwestiyê nîzam bi cî bike ji xwe Heyet Tehrîr Şam wexta li Efrînê bi û li xeyrî Efrînê bi daîmen ciyê metirsiyê ye. Yanî Cebhetun Nesra xerabiyê bi xwe re tîne. Xerabê bi xwe re tîne, ne avayê bi xwe re tîne. Ev em ji vê mefrûx in. Lê ji aliyê dîtir em ji bîr nekin jî Rûsa jî karekî in û têkev xizmeta miletê Sûrî bi tevayî nekiriye. Daîmen li aliyê nîzam di heqiyê de neheqiyê de daîmen xwestî nîzam biserxe û nîzam bi cî bike û milet çi pê bê cem wan ne gelkî mişkil e. Baş. Eger em behsa pêşerojê bikin birêz Ehmed, Li gorî pêşveçûnên li ser erdê, tu dibêje ku pêşeroj dê li Idlib û Efrînê dê çi be? Ji ber hebûna Desteya Tehrîr Şam. Xwe ez dibêjim belkî ew ew derbasbûna Heyet Tehrîr Şam bibe zerîak nû nîzam bi cî bibe. Bi min wê ev nere serî. Ji ber ev nîzam ne mujtema duwelî ne mujtema îqlîmî heta camia erebîye ew qebûl nekir nû veger mewqeyê xwe nî nû wek wek dewlet wek nîzam nû ew destê xwe dîn ser deverê wê ev ne wê ev nere serî û bi taybet ji xwe Amerîka mane mewcûd li vê deverê wê qebûl neke nû mentiqê bi destê nîzam bi Rûsa diberde heta dawiyê. Ez ne gelkî bitirsim ji vî mewdûî wê nîzam li wir bi cî nebe. Baş e, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ehmed Sîno, Sekreterê Partiya Demokratê Kurdî li Sûriye El Partî li ser beşdarbûna te şiroveyên ku te danin.